Destê Şaredariya AK Partiyê ji nû ve tê avakirin. Hemû cadde û kolan bi kevur û asfaltê tên nûkirin. Li Cungoşê cara ewil parkeke hate çêkirin, nexweşxaneya dewletê hate vekirin. Li bajarê aram û ewle Zaza û Tirkmen wek pireyan dijîn. Navçeya Cunguşê ji Diyarbekirê 120 kîlometre dûr e û di nav Sêgoşê, Amed, Semsûr û Meletê dimîne. Cunguşê 65 sal berê statuya navçeyê stendibû. Lê belê xizmet nedîtibû û her wext wekî gundekî mezin mabû. Lê belê bextê navçeya dîrokî û gelê wê bi rûmet bi destê şaredariya AK Partiyê guherî. Ewil pirsgirêka rê, binesazî û paqijiyê hat çareserkirin û hemû cade bi kevir û asfaltê hatin nûkirin. Gelê Zaza û Tirkmen razîbûna xwe ya ji hikûmet û şaredariyê di hilbijartina 24 Hezîranê de nîşan dan. AK Partiyê 48%, Serok Recep Tayyip Erdoğan jî ji navçeyê 58% rayî girt. Ya her tişt çêkirine qala sona av meze dikin her tişt meze dikin qurucînin iş qurun her iş xizmet dikin yani. Allah belediye başkanı me razı bû. Ma rê bol hizmet kari. 37 tane dewi ma esti. Nê dewi miyon de ma rê taziyayı viraştı, kirikti, parke taşı viraştı. Şaredariya Cunguşê bi alîkariya Wezareta Hawirdor û Bajarvaniyê ji bo malbat û zarokan parkeke mezin xist xizmeta gel. Li Çinguşê ji bo gel cihê rûniştinê qet tune bû. Şaredarî cara ewil li ser çiya bi 10 dolmê park û seyrangah çêkir. Süz havuzuyla şeyle kafınan kez zaman yaşamaz o zaman şimdi bomuncu pancı. Elhamdülillah hem de soğuk seyir tepesi de nika tıkı şavişi acaşa tıkı şavişi tepenin üstü roza çünkü falan böyle aynı otover. En önemlisi parka tabii ki. Şonu milleti herkes aile de xwe rahat nişana ro. Cayê ma rind û tam serin tepede viraşto zaten. Nüfusa navçeyê 12,000 bû lê nexweşxaneya dewletê tune bû. Wezareta Tenduristiyê jî li navçeyê nexweşxaneyeke bi 10 nivînan vekir. Xelkê Cunguşê êdî ji bo tedawiyê naçe Diyarbekir û Erxaniyê. Allah peygamber şima razı bo. Allah xeyr devlet kabul ço işma ki kabul çero. Eki xesta xestaxana ki çi nebiyay. Millet biye persona. Fakir fukaresi mino xestaxana tiya biraziya Allah peygamber devlet ra razı bo. Qaymeqamê Çunguşê Mehmet Durgut li nexweşxaneyê lêkolîn kir û derbarê xizmeta tenduristiyê de ji doktoran agahî stend. Evet Çüngüş Devlet Hastanesi 10 yatak. Bila ev nexweşxaneya nûdem ji gelê me re bi xêr be. Niha servîsa lezgîn xizmet dide. Piştî tayînkirina bijîşk û karmendên tenduristiyê li nexweşxaneyê xizmetê polîklînîkê bên dayîn û emeliyat jî werin kirin. Armanca me ew e ku em şîfa bidin gelê xwe. Li herêmê li gor adet û kevneşopiyê şîn û serxweşî sê rojan berdewam dikin. Şaredariya Çunguşê jî li 36 taxan malên şînê ava kir. Ma de en az hîrê roj jî taze nişenê ro. Camêrdo est û ceniyan çin Me hemen Şengüşê merkez de en başta hemen bayan tazeyi viraştı. Li navçeya Şêrîn di demeke nêz de ji bo civakîbûna jinan mekaneke taybet hat vekirin. Keç û jin tên wan deran sohbet dikin, derdê xwe ji hev du re dibêjin û bêhna wan fireh dibe. Şaredariya Çinguşê bi taybet ji bo jinan meskenekî vekir jinên ku ji gunda tên bajêr danûstandinê xwe dikin paşê jî tên vira çay û qehweya xwe vedixwin bîna xwe didin û êvarê jî berê xwe didin malên xwe. Rindo na rindo. Na cay ronişten rindo ma xwe rahat çênîme. Na verî çi nêbe verî ma anê zoqaxin de niştê ro. Evet ya da jentiyar me cenen sohbet kem, zamanı geçirmiş kem, dinlenmiş ben. Ew işte. Mêvanxaneya şaredariyê jî di konfora otelê de belaş xizmetê dide xerîb û bêxwediyan. Şaredariya Çinguşê ji bo gel bi 10 nivîna mêvanxane vekir, gelên heremê jî tên vê mêvanxanê bêpere radizê. Malatya'ya misafir olarak umuna arabam arıza değil. Na Allah razı olsun başkanımızdan. Bu konutlama yani mare viraştı. Na yani mare Allah razı olsun misafir ettiler yani beni. Li derdora Cunguşê rezên 200,000 salî hê jî tirî digirin. Navçe jaliyê mehsûlên çandiniyê gelekî dewlemend e. Herî zêde jî bastîq, hunguv û catirî derdikevin pêş. Pastexêci, Gozê ci, vamê ci, ondan sonra hinc ribê ci. Meşhur ye genelde gemna ma ra bahara çeşitî ye ma 17 çeşit.